Were delal mil diyare diyarê şermîn e. Tavê ketiye qerej daxa şewitî gulê bavê mandela rengîn e. Tîneze xwe berdayî welatê boz hewayê welatê cilê beriya bavê bozîn e. Qasida xelkê rê û werçîn e. Qasida min û xelkê delal çilê mibareka havîn e. Pirîskê mirfê peşkê baranê helkîna bayê xerbîn e. Xwedê û mirazê ne ji dil min bira ji axa gora re bibîne. Were delal lawiko çiya sarê ji ber pê re. Zoze xweş e ji kêfê re, qirişta xweş e ji koçeriyê re. Xwedê û mirazê ne ji dil min bira ji axa gora re bibîne. Delalay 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 delalay. Navê min Rîza ye. Ez Rîza Atalay. Ez ji Amedê Licê me. Nêzîkî 15 salê em vê îşê dikim, vî karê dikim. Karê nexweş e feqet em mecbûrî dikin. Berê alçî min berbertî dikir. Berbertî dev jê berda. Mesela berbertî me çawa me îdare nedibû. Çawa me perê piçûk me yani me top nedikir. Ez viya bêjim. Me berbertî li Amedê kir. Berbertiya min jî şeş sal bû. Mêze kir perê piçûk top nakim. Yani îdare nedibû. Paşî me dest bi vî îşê kir. Heta ana jî vî îşê dewam dikim. Navê min Azad û soyadê min Atalay o. Ez li cihê min Zagerewa. Ez hesta di yeri sare nivîştewa. Ez a çîşî de şoxiliyena. Ez ewilî Elazığ Qereqoşan de îlk başlangıç min wê bû. Ev bazarcî bûya. Bi bazara fekdava re kete îşatan. Ana. Û îş ma îş ma giran o. Îş îş ma nêxelesneno. Ma gurbetçî yê. Maşîn yani boş o. Înşatanê güvenlik çin yo. Yani tedayî zaf a. Dört tırtık ti vajê banî yo, o kîne çik çin yo. Yani ma mecbur nêbin ma îş nêkenê. Heta ma destê yani ma xo dûr danê. He. Û ma kojî vano ma başka têna nêkojî. He. Ondan sonra yani ma memnun niyê îşê xo ra. Navê min Urfî ye. Urfî Atalay. Ji Amedê me, ji Licê me. Sala not û siyan da gundê me hatine şewitandin. Me bar kiriye, me hatine bajarê Amedê. Çend salan piçûk bûn. Me kar me rê giran me nikaribû bikirana. Paşê em hinkî mezin bûn, em hatin înşata. Ewayê 20 sal e înşatê de dixebitim. Yanî me pir zorlixê kişandiye. Ana zî wayê sê çar me em vira şantiyê de dişoxilin. Wayê hûn dibînin înşatê yanî ne İş sa iş güvenliği, ne iş sağlığı, ne iş güvenliği, ne tişki yani kes değer nade işçiya. Yani hûn zî dibînin ne xwarina me, tuwalet banê me, cî rakevinê yani meriv bi zoranê me dixebite. Ez xelkê Qersê navê Malî Osman Sadam Ölmez. Ez di şefe mutalamê de dixebitim. Înşê înşaatê dikin, înşê hindir, înşê dero dikin. Em nika ji vê înşaatê dixebitin. Li vê înşaata ku em lê jî dixebitin, yanê degera însîn dihat ursî degera îşçî. Degera îşçî tune yanê hemû muamelan resmen nê destê yanê muamela ku heyîn dibe daha baş çê dibe. Kesek yanê îşçî guhdar nake. Banyoyê me hene vira banyo hene vira 400 500 îşçî heye lê 4 5 banyo dixewite. Saet 8 da ava germ nay cara jî ava sar qed nay. Kes wê adiriş nake. E çevra vê çevra hemû toz e. Bihust e toz erdê het lê dixî. Ewa çend roj em hatine vir em nexweş ketine. Vê înşatê em hatin erê rojiyê de em hatin me dest pê kir feqet di vê înşatê de yanî karê me nexweş e. Yanî çawa nexweş e? Sîstema me nexweş e. Sîstema tesîsan, ez ji te re bêjim, yemegê me, qawîşê me, heşa huzûr banyoyê me, lawaboyê me nexweş e. Ama tam em em mecbûr in. Mecbûrî em ketine kê? Em ê yan çêkin yan çêkin. An banyo çê nawe, tişte nawe. Banyo de mesela borikê xortimekî jor ve girê nadin ki yanê şopenê jî navêjim. Normal xortim or jor de dirêj kin ku milet avê xwe ke de vê pîstigê de ku carê ava xwe ke êvarê. Kes ya ji guhdar nake, çi dikin wira mûsiqê vedike ber elbê. Çiye yanê eva devre kin ku şan lê dikin, eva yanê asirekî berê vê bile ha kotînîn û. Wala zehmetiya înşaata îlakî ya ser gega bişole mesela ser sibeh heftana radibin qewaltî mewaltî me hefte û nîvan heştan başa îşê xwe dikin karê xwe dikin. Zehmete îşe ye îlakî yani çimkî xurbetî ye. Yani meriv gava bişole îlakî zehmet dibîne. Ê bi kar e yani hênî alçî hênî cephe yani mesela em bê alçî dişixulen bilî karê wan daha rehet e. Ê cephe dişixulen daha da zor e. Li ber tavê ye. Li ber şola wan da zortir e, ji me rehettir ne. Qala zehmeta karê xwe ez te re bikim. Vira îskelê de em der û der tên îskelê dixewtin. Heta êvarê ber germê ber tavê dişewtin. Valayî yanî dişewtî yanî bîle bîle bîna şewatê te tê. Dixewtî pîsligî. Piştî wê jî yanî îş normal nika zam tê her ser îşî ev îşa jî zam wisa yanî tu xwe dikujî heta êvarê xwe tu parçelemiş dikî yêpranmiş dikî tu ancax heqê xwe derdixî ancax heqê xwe derdixî yanî lê tiştekî lê ew nabe o qeder tu siradan bê aşantîkê sürdürmüş dikî. Ma ser sib saet hewtê îş başî kenê. Ma saet yeste yemek saet hewtê ma Penîr qawaltî ne wenê. Ti vacî dor tortê qawaltî ma çin ya. Wan hel şanzî sade awa. Mar nêbena piçû ti ma nêdan were windo. Û şandê zî ma saet panc heyş fek dan vera ma şin banê xo kenê. Ma banê xo kenê ya taxe saet ma hetan banê xo kenê saet bene hewt. Hewt te dima ma ine ma hevalan mevalan xo sohbet kenê ma ser sibêne tekrar wizene we ma saet duyes hewt te ma ine îş başê xo kenê. Serê sibê saet şeşan de radibim. Şeşan de em radibin. Temamê îşçiyan şeşan, şeş û nîvan em radibin. Em serê sibê diçin qawaltiya xwe dikin û em têne ser îş. Em başê karê xwe dikin. Li heta êvarê em heta saet pêncan, şeşan em dest vê karê dikin, em dişixulin. Xebata înşatê tu zanî eger ser standarta li dinyayê be xebata înşatê normal e feqet ev ya ne standarta dinyayê ye. Vê înşatê de ne standarta dinyayê ye. Yanî şixula me, zehmetiya me, zehmetiya me pir e. Çawa zehmetiya me pir e ji bo çi? Sebeb çi ye? Sebeb fiyeta îş düşük e. Li vê Tirkiyeyê düşük e. Toplu Konutu way tu zanî. Fiyat düşük e sebaba wî çi ye? Zehmetî em dikişînin. Em zehmetî yanî qaba quwet. Em qaba quwet in. Qaba quwetê em vê îşê dikin. Yoksa nabû. İş güvenliği Türkiye'de tine ji xwe. Yani navê wî heye ama sadece navê wî ye. Yani kes mêze nake yani işçi yek ji bo işçi masraf nake nabêje bira işçi rehet be, güvenlikli be, sağlıklı be. Yani her kes her tiştê wî qazanca wî ser işçiyê de ya Türkiye yani yönetima sistema Türkiye ji xwe dise. Ji xwe yani gava ihale viya didin her tişt ser işçiya yani didin. Yani şirket jî işçiya kar dike. Yemekxanecî jî işçiya kar dike. Yani her tişt yani ser işçiyê ye. Yani kes nabêje bira işçî rehet bin. Qazanç bira hindik be. Her kes dibê bira qazancê min pir be ama işçî bira ezilmiş be. Yani ya Türkiye'de sistem wisa ye. Yani ne vira tenê me pir me şîrketa diye me şantiyan diye yani tev dî wisa bûne. Yani me cîkî baş min nediye Türkiye'de. Ha ancak hinkî daha normal hebûne me dî ama pirê ciyan yani wisa ye ne değera işçî tune bûye. Tabî ew îşçî gava kurmanc be ta değera wî qe tine ji xwe. He gava ji batî be mesela Tirk nayên vira di van şertan de nikarin bisekinin. Yani vî yemekxaneyê de nanê wisa naxwe. Naye vî qowişê de wisa ranakeve. Tev çoplix e tev ka ne temîzixkî ne tişkî vira. Yani tine vira tişkî. Vê saetê şûnda tu tiştekî ku ancak tu xwe gayreta xwe xwe mücadele xwe tu bikî. Yanî tu gere xwe mücadele xwe tiştekî bikî ew jî ez hade nêrim genela wê de yanî ev ser mêrikî tu danî be gere genela wê ez dinêrim genela wê dinêrim yanî heyata xwe zêde sewna kotî berçavê xwe nahûnin. Halbukî heyat yanî yaşanılacak tiştê diha rind hene diha şartê rind hene veyahut tê şartê xwe nika heq nayê dayînê heq tê stendinê. Îro di vira heqekî şantiye nikare bide min yalnız ez heq dikarim bistînim. Şantiye îro ez çi xisûrinim hebe eha nayê nayê jî ê habe habe ez te riha bikim. Heq tê stendinê nayê dayînê. Ez çi bêjim wala yani ez bêjim gerçi kes guh nade me ji xwe. İşçi yani xeberdana wan zî geçer size. Yani işçi pir ezilmişti min. Yani işçi gune ne. Gerçi yani e, zahmeti pir dikişînin. Ji xwe iş giran e. Ancak mesela cî işçi bizanin e, hinkî heqê işçiya mesela iş güvenliği, iş sağlığı cî mê işçiyan baş çêkin, nanê wan baş be. E, yani Em viya dixwazin. Şêdînê gava Diyarbekîr re bûye xum û xum û teqreqa ser serê min û sera qerê da. Lêlê keçê çima heta taximê boxa boxa zamê min kê te ye gilo berg zaman kî min got war xwedê war yadê miştêr nedî. Lêlê sal çend sal e. Min zalim kê kaniya xwe daye serê wî dewre lê lê lê. Meraq lê te me lê. Ez aşiq û meşt û bala te me. Keçê dinê çiya çiya bikir gazî. Eşqa min û te re darê pele xwe weşan mar û qazî. Lê lê te goştê canê min helandiye. Ma tu desikê min çi dixwazî dewrê lê lê.